Em cudabûnê naxin navbera Kurdên ku li Kurdistanê dimînin yan jî Kurdên ku li diaspora dimînin. We dît meselen weke hev in li cem me yanî cihê we hemûyan li ser ekranên Rûdawê heye. Hevkarê min Zinar Şîno news featurek li ser Welat Emîn çêkiriye. Welat xelkê Kobanê ye, qehremanekî leş ciwaniyê ye li Almanya dimîne. Dibêje wî ji zaroktiya xwe de wiha xewn didîtin ku rojekê ji rojan bibe qehremanekî leş ciwaniyê û were naskirin di pêşbirkên navdewletî de beşdar bibe heta radeyekê gihîştiye xewna xwe bibînin ji zinarê me re çi dibêje. Navê min Welat e, Welat Emîn e. Ji xelkê Kobanê me. Bû heft sal ez riyadê dikeme. Riyadê Kemal Essam. Hezkirin ji vê riyadê re bû serokayê çûk bûm. Emrê min 12 sal bû. Ez û bavê xwe şara dimeşiya. Min ewek mecellak dît. Mecellak hebû. Suretê yekî lê hebû. Suretê navê xwe cihê ketleran ha. Bes min navê wî nizanbû. Min canê wî hez kir. Negê xê mezin bûn. Hezarat zik hebûn. Wekî bînê min bes ne ji min meztir bû. Min got ez kê bînê vî bime. Ez çûme mal. Min werfak çêkir. Hesin me hesin desta çêkir. Min kîs me kîsekî mulakamê çêkir. Min salekê tedrîb kir. Wî jê hez kir. Û her ku ez weznekî giran radikim, ez vî suretê vî qehremanî dinêrim, ez vîdyoyê vî qehremanî dinêrim, pê taqetê dide min, pê ez karim pê vî weznî radikim. Heftê berê wezn 200 bû. Bes hîro canê minî xweş e, hîro min merhetiya xwe diye. Ema hîro bi 210 be. Hinek merî vê sportê hez dike. Lazim merî heqê vê sportê jî pê dike. Lazim e tedrîbê sênê baş be. Bes xwarin jî lazim e 100% baş be. Lazim e merî 5-6 xetra di rojê de bixwe. Hedala weznekî weznekî ne gelekî giran. Weznekî dikanî baş rakî, dikanî gelekî pê stihkam bikî. Dema ku weznekî di weznekî sivik rakî ne tiştek e. Edala mezin nabe. Û edala wanî mezin dibe. Tu gerek gelekî dextê lê bikî û 100% lazim e temrînê te baş be. Lazim e serî te, mîjî te li hindêrê edalê de be. Werga gelek xwîn tê. Ku gelek xwîn tê edalê, hemî xwarinê baş tê edalê, edala mezin dibe. Heyatê min gîva riya daye. Xwarin, raketin, mesref, ez gî dikime xwar vir ji bo vir riyadê. Dema ez vê hez dikim. Der Training, wie geht's? Gut, gut. Sag's mal, wie geht's dir? Ja, läuft gut, der Training läuft gut. Training ez nadî dîm, laşê min gelekî hez kir. Got wela ez dixwazim te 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 mesulê te te tedrî bikim. Got butulak heye, butulaka NPC ye. Got butulaka baş e, international e, butulaka qewin e. Gotî hazirî, gotî amadeyî, got em gerek vê butulê bikin. Welat Amîn. Me butula kir, me merkezê de diya ber, merkezeke geleke baş e. Ewel car. Û trênerê min jî kêf xweş bû. Got welat em ê hîn herne, em ê butuleke dî jî bikine. Me butuleke dî jî kir, ew jî mistewa Almanya, mistewa me jî merkezeke top drei, merkezeke de diya ber. Armanca min salê werin Olîmpiya ye, mesrehê Olîmpiya ye. Elemê Kurdistanê rakim ser mesrehê Olîmpiya.